Li Cinêfê me li gel destpêkirina civîna yekem ya Komîteya Nivîsandina Destûra Sûrî, hejmarek ji xelkê Rojavayê Kurdistanê li pêşiya cihê civînê li xwepêşandanek li dar xistin, saz kirin. Xwepêşandêran daxwaz kirin ku mafên Kurdan di destûra nû ya Sûriyê de were parastin û nerazîbûna xwe li hemberî êrişa li dijî Rojavayê Kurdistanê nîşan dan. Me xwest em namekê bigihêne UN'ê no em dixwazin tesbit mafê gelê Kurd di destûra nû ya Sûrî de were cî kirin. Û tişta tir jî em îro hatibûn ji ber ku îro şerekî dijwar li li Rojavê Kurdistanê tê pêkkirin. Me xwest em wê namê jî bigihêne wana kê no îro texyîreke demografî di mintiqa me de çêdibin. Îro xelkekî ereb dixwazin Ji cihê dî bênin û li cihê Kurda bi cî bikin. Partiyê Kurdî ê Encûmanê jî û partiyê PYD û pkk wana jî heme wexta go rast bê sekreterê me ehzabê me yê Hereka Kurdî ya Sûrî heger rast bê ji miletê Kurd re bişuxilê heger rast ji dilekî safî bêjin em ji qediya Kurdî re dikin lazim e lev rûnin û biştexilin bi hev re civatê, heger rojekê nekine îtîfaqekê neqeba hev de bila bikine du roj, heger du roj nebûn sê roj, çar roj, pênc roj yanî her talîkê wê lev gihine hevdu wê tiştekî je fêhm bikin gihine heqê miletê Kurd got ji bo xatirê ku miletê Kurd pey wa bimeşê Wê heqê miletê Kurd distênin. Xwazî miletê me hemî bin kavla de man. Em xwazî ev şerester miletê me bisekine. Hemî ma bin xaniyan de. Hemî şewitîn. Hemî bededey dinyayê bîn. Hemî çolan in. Cih nînîn. Hemî baz dan. Em banga xwe digihînin komîte ku îro rûniştî û bi taybet jî Neteweyên Yekgirtî ku ew mafê gelê me werê parastin û bê nivîsandin destûra nû ya di hindirûyê Sûriya de, digel ku rêjeya Kurda di hindirûyê vê destûrê de ne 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 cihê razîbûna me ye, lê em ê kar bikin dengê xwe bigihênine Neteweyên Yekgirtî ku ma ku mafê me werê çespandin di hindirwê destûreke nû. Vê dê em hatine piştgiriya wefdê xwe dikin ku karibin çareserîkî ji miletê me re bibînin. Piştgirî ji wefdê me re li vê derê ku bes miletê me derveder bibe, bes miletê me bê kuştin û ev texîra ku demografî ketî yanî xetereke mezin ser devera kurdî heye li Kurdistana Sûriyê.